Navê min Wesfiya ye ji bajarê Dêrikê, Rêveberiya Kongra Star ya navçê. Ji bo tecrîda ser serokatê rastî ev e ket sala 21ê de. Ji wê yekê jî em wekî gotî ev e belkî bo du sal jî ne dihêlin ne mihamî wî herin cem, ne malbat herê cem, ne wekî gotî hemû ji ev qutbûyê wekî dixwazin dewleta Tirk û yê komployê ku li ser çêkirîn ser serokatî hatî çêkirîn ku dest girtînkirîn zîndanê de dihêlin civak û serokatî ji ev qut bibê. Bes em jî dibêjin wekî çawa wa pîlan kir û ev komplo derxistin û serokê me wekî girtin nav çar dîwara, ti carî jî em weke laşekî bûn, em ti car ji ev qut nabin. Çiqas jî nehêlin hevdîtina pê re bikin û ti car nehêlin yanî wekî tiştek jî ji werê civakê ji cem serokatî em dibêjin em weke xûn û neynok in, weke xûn û goşt in. Em ji ev qut nabin û em tim û daîm em bi fikrê wî û ramanê wî em kar û xebatê xwe jî dikin. Heta serokatî hate girtin jî gote min karek wekî jinê re kir, projek da derxistin hişte nîvçe min bi dawî nekir. Bes em jî soz didin serokê xwe Rêber Apo ku em vê meşrûê ku wî ji me re dayî diyarkirin û hişt jin pêş bikevê îro bibe xwedî îrade û heta ku ne Rojhilata Navîn tevê giştî wekî gotî hemû cîhanê bela bûyî bo xwedî îrade û proje pêk anî em xwediyê em bêjin em soz didin te serokê me ku di nav çar dîwara de jî bê em ê weke vê projeyê bine serî û em careke dî dibêjin sala nû ku niha sala nû va em dawiya salê ne em serokê xwe azad nav me nav me de em jiyan bikin pevre û em vê projeyê jî pevre bibin serî.